ستافوريز ji bo tevayî ciwanên Kurdistanî wî ku careke min ê ku civina xwe dileçîkirin min bibûrên keloşîn tenduristî ez de baş bû bes min dîsanê xwest ez vagêliya ez were bim ev ji rojekî dîrokî ye ku îro ciwanên me dîasporayê kom dibin bi meciyekî Kurdistanî, dilekî Kurdistanî, rehekî Kurdistanî, bi biryarekî Kurdistanî û dixwazin weke neslê nû pêşengîtiyê bikin û pirsgirêka Kurd bi dunyayê hemû bidin naskirin û bibine pêşengê çalakiya azadiya gelê xwe welatê xwe. Em di rojên dîrokî de jiyan dikin, rojên ku li her derê bi eynî soz, bi eynî bawerî, bi eynî hêvî, bi eynî helwest ku azadî bi xwe jî helwestek e vê dibêjin. Di du nabe çar, dibe yek. Em weke Kurd di pêvajokî masîrî re derbas dibin. Dibe îro rabûyina Kurdan li her çarparçe Kurdistan li dîasporayê ji bo piştgiriya Rojava tê kirin lê ev helwestan netewî ji bo Kurdistanê tevayî ye û gerek e ev rabûyîna hênê ji bo azadiya tevayê Kurdistanê be û em hemû jî vê zanistiyê de ne. Yek parça werî azadkirin nayê watayê Kurdistan azad e. Her çarparçe Kurdistan gerek e hûn azad kirin. Em weke Kurd em îro intifadekî Kurdistanî jiyan dikin, em tofanekî Kurdistanî jiyan dikin û me ji